Operasyona pêşbînîkiriya Mosilê li Tirkiye ji bo ya rojeva siyasetê li Parlamentoya Tirkiye nêrînên cuda cuda li ser beşdariya Tirkiye di vê operasyonê de hene. Partiya Desthilat Rejda li ser vê yekê ku beşdariya operasyona Mosilê mafekî rewayê Tirkiye ye. Bu ülke kendi ulusal güvenliği, barışı için... Welatê me ji bo ewlehî û aramiya xwe mafê xweparastinê dê bêje bike. Çi ye mafê xweparastinê? Eger bûyerek li ser aramiya welatê we, li ser aştiya we neteweyî, li ser hewbûna we bibe metirsî, wê demê hûn mecbûr in daxilî wê meselê bibin. Güvenliğiniz tehlikedeyse bu durumda meşru müdafaa hakkınızı kullanırsınız. Partiya Komariya Gel CHP jî her çend li lijneya giştî dengê erê bo tezkereya leşkerî dabe jî lê beşek zêdeya parlamenterên wê partiyê li dijî beşdariya Tirkiye ya di operasyoneke bo ser Mosilê de derdikevin. Yaşayan o bölgedeki halkların karar vermesi gerekir. Biryara wê yekê divê ji aliyê xelkê wê deverê ve weredan. Hikûmetên navendî hene, diplomasî hene, divê biryarekê navendî hebe. Yan na, Tirkiye bi serê xwe nikare bikeve derekê. Madem em jî dewleteke mezanin, divê em wisa hereket bikin. Devletlerle mutlaka görüşerek kararlar almamız gerekiyor. Parlamenterê HDP Süryani Erol Dora jî behsa parastina jiyan û mafê aşûrî û kildaniyên Mosilê dikewt dibêje Mosil divê bi destê Mosiliyan bête rizgarkirin û birêvebirin. Nova Ovası'nda Aşuri Süryanilere Aşûrî û Siryanî li deştaneyê newa Şwêderê hatin derxistin. Mal û milkê wan hate talan kirin. Em dixwazin bajarê Mosil di demekî nêzik de ji destê Daişê were derxistin. Em dixwazin ew de beradestî xudanên wê bêkirin. Iraklı olan yerli sahiplerine burasının teslim edilmesini istiyoruz. Beriyan Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî gotibû ew veke Tirkiye tenê nabine temaşevanên operasyona Mosilê. Operasyona Mosilê hêjî dest pê nekiriye lê li Parlamentoya Tirkiye nîqaşên di derbarê vê operasyonê de her roj geş û gurtir dibin. Desthilat dibêje mafê me heye ku em beşdariyê vê operasyonê de bikin. Lê opozisyon jî dibêje çi karê me li Mosilê heye. Şewket Erkî, Rûdaw, Ankara.